Silav roj baş, hevan no hêvîdarim herkes baş ya çend nûçeyên ku mij bi we amadekirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim ka ez binêrim meseleyên teknîkî de deng meng her tişt baş be temam e ji ber ku berî ku dest bi weşanê bikim ji min xwest ku ez hin tiştan sererast bikim temam e. Ez dibêjim her tişt süper e hevan no eger hûn amade bin hûn komîser hev bibin em hema dest pê bikin. Em pêşî biçin Rojavayê Kurdistanê li wê derê li dêra zorê hin tevlihevî hene me gotibû destê dewleta Tirkiye li Sûriyê gelekî dirêj e ji bo tevlihevkirina meseleyan ne ji bo aştiyê ne ji bo aramiyê lê ji bo tevliheviyê ji bo fitne fesadiyê dewleta Tirkiye hêjî dev ji Rojavayê Kurdistanê bernedaye zû zû bernade jî bi şer dest pê dike diceribîne bi dîplomasiyê wisa diceribîne nebe êl û eşîrên ereban dixwaze tevlihev bike ciwanê wan dixwaze sor bike bi tonan pere xerç dike li Sûriyê li dêrê zorê ji bo ku hinek îsyan bikin. Beriya niha di nava Qesedê de jî hin tevlihevî derxistibû, şervanê nava Qesedê bixwe girêda bû di berdêla pereya de ya jî bi gev tehdîtan bi şantajê. Me ji bîr nekirine. Dewleta Tirkiye dibe em nas bikin. Ji bo wî ye. Cehda me ji bo wî ye. Hevan no. Em bi hevra li vê dîmenê temaşe dikin, ev dîmen çi nişanê me dide? Tamam. Niha di derbarê van dîmenan de ez hema nûçe ji we re pêşkêş bikim hevan no. Silav ji we re jî peyamê we dibînim qas xweş e. Civaka mizgefta El Şeytat li dêrê zorê banga cihadê li dijî Qesedê kiriye qaşo. Tiliya dewleta Tirkiye de heye tune ye dewleta Tirkiye. Heye. Li mizgeftên eşîra El Şeytat li dêrê zorê bangekî ji bo tevlîbûna cihadê hate kirin li dijî hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê. Li gorî çavkaniyên heremî ev bank li gorî beşdariya hêvîkirî nebû yani çawa ku gam bank li xelkê kirin ji bo werin ji camiyan ji mizgeftan lê tiştekî wisa nebû pir hindik mane tena serê xwe mane ji camiyan millet tercih kir vegere malê xwe yani wisa îsyanekî pir ciddî çênebû hinekî bû pêhenek çavdêr vê rewşê bi dîroka nêza eşîrê vegirê didin wekî tê zanîn Daişê bi sedan endamê eşîra El Şeytat qetil kirine revandine wan de man jî Qesedê li xwedî li wan derket bi salan ewlehiya herêmê pêkanî eşîretên herêmê jî xwespartin Qesedê. Niha eger hin kes ji nava vana rabin li dijî Qesedê îsyan bikin ev bi cûreyekî dibe xiyanet. Dewleta Tirkiye ji ber vê yekî nikare Qesedê ji xwe ji zarokî wan eşîretan pêk tê qismekî wan yani. Ev bi vîya wê hevan no em hema bi şiklê din em bidomînin nûçeyên di dorê de netewên yekbûyî bang li Şamê kir bi hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê re bikeve nava danûstandinên siyasî serî li şer û pevçûnan nede. Ev bank piştî wekî hat ku Qesedê û hikûmeta Şamê hevûdû bi êrişên li rojdatê Helebê stûjbar dikin. Di du daxuyaniyên dijber de Qesedê hêzên girêdayî hikûmeta Şamê bi êrişa ser derdorê ê rojhilatê Helebê stûjbar kiribûn. Qesedê dibêje pêşî wan êrişê me kir ew jê dibêjin pêşî hêzên Qesedê êrişê me kirin. Lê em zanin daxuyaniya Qesedê heye dibêje me wek me bersiv daye êrişê wan. Wextê ku em gef û tehdîtê dewleta Tirkiye jî didin pêş çavan em dibînin ku dewleta Tirkiye çeteyê xwe tevî hetêşê xistiye nava faaliyetan. Em jê re dibêjin provokasyon yani tevdan sorkirina kesê dijberî xwe. Wana tîne asteyekî wisa ji bo bikevin nava suç, ji bo bikevin nava şer. Helbikî di vê rewşê de, di vê rewşa hesas de ku behsa diyalogê tê kirin,
dünya alem dizane ku derdê qesedê ku biçe tiştê nû tevlî hev bike tune ye. Aniha qesedê li aramiyê digere. Çi dibe çi nabe em nizanin. Yani insanê xwedî mantık pê derdixin ku mesele êriş ji aliyê qesedê ve nayê. Hevan no hesede ya jî qesedê ne mesele her du jî. Yek Hêzên Sûriye Demokratîk, yek jî Quwetên Sûriye Demokratîk. Niha qesedê ji xwe re dibêje Quwetên Sûriye Demokratîk. Ji ber ku gotinekî erebî ji tê de ye ji bo xatirê ereban. Ji ber vê em bibêjin yani ez dibêjim qesedê, hûn bibêjin hesede. Qet feq nake. SDG dibêjin Türk, Suriye Demokratik Güçleri. Ez nabêjim SDG, ez dibêjim qesedê. Hûn bibêjin hesede. Qet feq nake. Hemî jî hêzê me ne. Celal bi xêr hatî. Malatê ava Herêbî. Ji Amedê tevlî me bîye. Wekî din hevanno niha di du daxuyaniyên dijber de qesedê hêzên girêdayî hikûmeta Şamê bi êrişên ser derdorê sûjbar kiribû. Ji aliyê din ve Wezareta Parastinê ya Sûriye jî qesedê bi bombebaranekî sûjbar kiribû li dijî bajarê Meşkaneyê. Ew jî bûye sedema kuştina du sivîlan û birîndarbûna sê kesan. Lêbelê li Netewekbî li New Yorkê berdevkê sekreterê giştî bang li hikûmeta Şamê kir. Berêya Rûdawê bang lê kiriye. Berdevkê sekreterê giştî Netewekbî Stefan Dujarric bersiv daye peyamnerê Rûdawê dibêje bêguman her ku pevçûnên navxwayî li Sûriyê berdewam dikin em xemgîn dibin, dilgiranin, endîşê me zêde dibe. Di wê manê de pêwîst e hikûmet garantî bide, misoger bike ku niyeta hemû Sûriyeyan yani nûnertiya hemû Sûriyeyan dike ew xwe bi ewle hîs dikin. Dibêje em hikûmeta Sûriye teşwîq dikin ji bo yekrêziya welêt gotûbêjên xwe yên bi hêzên din ên siyasî re bidomîne yani diyaloga xwe bidomîne. Ev yek wekî daxwazeke zelal ya Netewekbî ji Şamê re tê dîtin ku pirsgirêkên xwe yên bi qesedê re ne bi rêya şer bi rêya diyalogê çareser bike. Sûjbariyên roja pêşemiyê yên qesedê tenê çend hefte piştî wê yekê tên ku pêkhatiyekê din ya Sûriye Durzî çekdarên girêdayî Şamê bi kuştina endamên xwe sûjbar kiribûn. Şamê ew sûjbarî red kiribûn, êrişa li Durziyan şermezar kiribû. Niha daxuyaniya Amerîkayê balkêş e dibêje divê milletê Kurd bibin hevparên Amerîkayê. Şêwirmenderî berê yê terorê yê koşka spî Christopher Costa balê dikişîne ser giringiya mayîna Kurdan wekî hevparê Amerîkayê. Yani hevalbendê Amerîkayê. Christopher Costa dibêje ez dixwazim gelê Kurd hikûmeta Kurdî di her cûre hewldanê de bin ji bo bibin hevparê Amerîkayê. Şarê li dijî terorê yek ji wan hewldanan e ku gelekî giring e. Daxwaza wî berpirsê ew e yani ew berpirsê berê ê koşka spî ye neyê nihaye di demekî wisa de tê ku Amerîka 24 salvegera êrişên terorîstî yên li ser New Yorkê bibîrtîne di encamê de nêzîkî 3000 kesî li ser xaka Amerîka jiyana xwe ji dest dan. Ev bahsa êrişên li ser wan her du kuleyên Amerîkayê hate kirin. 11 îlonê 2001 hevalê me çanaxê eyer dike em jî televizyonê temaşa dikin ka televizyon vebiye ve nebiye. Em çi bibînin? Her kanal bavekê zindî dide her du kule balafir lê didin, balafirekî tê lê dide, balafir mîna xewn merû dibêje yani fîlman da tiştê wisa tune. Çawa mümkün e? İja ew televizyonên Amerîkî deqada wî derbas dikin. Hemî nûçeyên lezgîn pir ecêb bû. Cara yekem em rastî tiştekî wisa hovane dihatin. Yani mirov ditirsiyan. Dünya ber bê ku derê ve dişe. Yani balafirên ku tê de însan tijîne tê wan bînena dixe avahiyan dixe. Tabii gelek spekülasyon hatin gotin li ser wan bûyeran. Hin eka gotin Amerîkayê bi xwe dezgeh amade kiriye. Bi xwe tiştekî wisa daye çêkirin ji bo bikaribe tevlî meseleyê navxweyî rojhilata navî mibe. Em nizanin ama pêdiviya Amerîkayê
بهلو شاندنا وان آواهی خاتونه اش بو بچه روشات نبین یعنی سدم اکی دینجی بهانه اکی دینجی تکارو بریتا ام بدومینن هوانو نها komisyona hevgirtina netewî heye ya li Tirkiye xebatê xwe didomîne îro nehemîn civîna xwe li dar dixe wê nêrînên odeyên pîşeyî û karsazan yên li derbarê pêvajoyê de guhdar bike. Komisyona ku di çarçoveya pêvajoya çareseriyê de hatiye avakirin ji nava meclisê îro saet di çardan de carekî din dicive anha di vê saetê de li hev civiyane normal wisa ye. Saet çarda ye anha li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye. Komisyonê di civîna xwe ya heştemîn de bi nûnerên Konfederasyonên Sendîkayan ra hevdîtin pêkanî bû doh biryare îro komisyon bi van saziyan re hevdîtin pêk bine. Yek yeketiya odê û borsayên Tirkiye TOBB yeketiya odeyên çandiniyê yên Tirkiye TZOB Konfederasyona Dikandar û Hunerên Tirkiye Hunerkarên Tirkiye jê re dibêjin TESK Konfederasyona Sendîkayên Karsazên Tirkiye TİSK Komeleya Pîşesazî û Karsazên Tirkiye TÜSİAD Komeleya Pîşesaz û Karsazên Serbixwe MÜSİAD ew bi wan re bicive nêrînên wan bigire di derbarê vê pêvajoyê de mafê Kurdan de ez bawer nakim behsa mafê Kurda bikin ew behsa Tirkiyeyekê bê teror bikin ez ê ji we re behs bikim hevano ev MÜSİAD jî TÜSİAD jî ez bawer nakim ya serokên berê yê TÜSİADê nexirab bûn Huzanin hinek guherîn çêbû di TÜSİADê de saziyekî gelekî mezin e a karsazên Tirkiye MÜSİAD jî alternatîfê wê ji dîndaran pêk tê karsazên dîndar weke TÜSİADekî alternatîf e bila li wan godarî kin bila fikrê dünya alemê bigirin tenê fikrê Kurdan negirin fikrê Kurdan nagirin yani hê jî revebirên tevgera Kurd dibêjin bila biçin Abdullah Öcalan bibînin goh bidin ne carekî dibe tin Abdullah Öcalan dibe aktif di nava meselê de be ji ber ku ev komisyon li ser pêşniyaza wî ava bû daxwazên wisa hene ji xwe çê nebe jî nabe yani tu bi tena serê xwe weke Tirkiye tu biryar çawa dikarî bigirî divê were pêkanîn biryara te aliyê Kurd biryara te pêk neyne mana wî çi ye yani doh mecbû ene kesê jî eyn tişt got ene kesê diçe Şamê hevdîtina xwe çê dike hin li gorî xwe bi Ehmed Elşara ra ji xwe re didin distînin soz didin hevûdû paşê dema vegere Rojavayê Kurdistanê tu wan biryarê xwe di pratikî de çawa dikarî pêk bînî bicî bînî ne mümkün e hinekî mantiqî bin ji ber vê yekê dewleta Tirkiye tenê dikare tiştekî bike bi tena serê xwe bê Kurda çi dikare bike dikare lêborîn ji Kurda bixwaze ji ber komkujiyên xwe yên berê dikare hemî qanûnên xwe biguherîne poz bide Kurda ku carekî din nakeve nava xetayekî bi vî şeklî û hemî mafê Kurda nas bike û paşê biçe cem Kurda bibêje me xwe sere rast kir soz em dixwazin bibin demokratîk em ji we lêborîn dixwazin hûn dixwazin bi me re bijîn ya naxwazin dibe raya me wê demê bigire ama wextê zextê bide ser me çekan berdin nizam çi bikin wisa bikin yani vaya bêhurmetiye li milletê Kurd li tevgera Kurd hevano fermandar evîndar Ararat jî di axife behsa pêvajoyê dike em cih didin axaftina wê jî serokê giştiyê MHP Dewlet Bahçeli jî axifiye ka em binêrin çi dibêje Dewlet Bahçeli beriya her tiştî dibêje hevserokê şaredariya bajarê mezin yê Mêrdînê Ehmed Türk vegere ser wezîfeya xwe Dewlet Bahçeli eşkere kir ku şaredarê Esenyurtê Ehmed Özer jî divê were berdan wê her wiha diyar kir ku divê darizandina şaredariyên CHP'yî di demekî kin de bi dawî bibe serokê MHP Dewlet Bahçeli ji rojnameya Sabahê re axivî rojname nêzî AKP ye behsa bûyerên dawî yên li Tirkiye kir Dewlet Bahçeli li ser pirsa di çarçoveya xebatên Tirkiye bê teror de sererastkirinên yasayî wê çawa bin balkişand ser rewşa Ehmed Türk û şaredarê Esenyurtê Ehmed Özer ew ê girtî niha em gîştine qonaxa ku em bibêjin pêwîstiyên jiyana bihev re çi ne komisyona li parlamentoyê xebata xwe bi wekî berhemdar didomîne Ehmed Türk şaredarê Mêrdînê bû
لی جه ارکا خواه هاتو بودور خستن او یک جوان کسانه کج بو آشتی دنوا دیالوگین به پکی کره جیه دیگره وانا گوتنن احمد و گوتنن دولت باخچلینه گلکی گرینگن از خوازم دوباره بکم احمد ترک دبیجه شاردار مردینی بو لی جه ارکا خواه هاتو بودور خستن او یک جوان کسانه کج بو آشتی دا آواکرنا دیالوگین به پکی کره جیه گرتیه لهمبری روشه که وسط و احمد ترک و گره سر ارکی سر وظیفه خواه اوه ببه آلیکار جبو پیشکتنا هستا براتی واشتیه هر وها احمد özer جی وسایه اگر ترکیه دست به پیواجوی آشتی بکه یا جی دخوازه دوی پیواجوی آشتی ده پیش که و دوی احمد özer وره بردان اگر گندلی هبه او مجارکی جدایه دوی جزای پیویس بگره علاقوی به مسئله سیاسی دوی تونه به دوی اموان همو مجاران جهودو جدا بکن دوی جه دولت باخچلی گوتنا خواه دومینه بحثا جه پیجید که دولت باخچلی ده درباره سروک شارداریین جه پیدجی بالکشان سرویه که دوی ده demek ki nezde darzandın envan bedavi bibin eğer nez tuş darbın bene berdan Bahçeli pevajoya çareseriye veke politikaya ke devleti binafkir eşkere kir ew vekî MHP tu carî ji ber vê pêvajoyê neketine nava fikaran gelo em ê dengê xwe wenda bikin dengê xwe zêdetir bikin divê tirsekî me wisa çê nebiye hesabekî me wisa jî çê nebiye bawer dikim balê dikişîne ser AKP serokê MHP di berdewamiyê de jî dibêje aştî neçûkekî yekbaskî ye ji bo ku aştî bifire divê baskê wî yê duyemîn jî hebe yani baskê yekemîn yê aştî Jali Öcalan ve hat pekanin. Bak gotenin devlet bahçeliğine hevanlo şikereme xora xoş kodar bikin. Yani dibêje ew çûka ku bi du baskan difire baskê yekemîn Abdullah Öcalan'e. PKK hat fesih kirin. Çek hat edanîn. Nahem giştine qonaxa ku divê şertê jiyanê bi hev re çêbin. Yani Öcalan bi rêxistina xwe re hemî gavên pêwîst avêtine. İdî niha wezîfe dikeve ser devletê divê îdî em gavan bavêjin. Yani Devlet Bahçeli itiraf dike. Luxem Kürt'e. Divê hemû pêkhatên PKK guh bidin Abdullah Öcalan. Ev jî mijarekî cuda ye. Behs dike Devlet Bahçeli. Li ser pêşhatên li Sûriyê li ser bandora wan li ser pêvajoyê jî rawestiya dibêje divê hemû hêzên girêdayî PKK li gorî biryara Öcalan tev bigerin. Serokê MHP teqes kir ku divê hemû komên girêdayî PKK girêdayî gotinên Abdullah Öcalan bin. Avakarê PKK Öcalan di 27 Sibatê de daxuyaniyekê daye. Gotina Devlet Bahçeli'ye veya nabêjim. Avakarê PKK Abdullah Öcalan di 27 Sibatê de daxuyaniyekê da. Wî xwe gelekî zelal ji civakê ji girseya xwe re îfade kir. Li piş gotina xwe sekînî. PKK hat fesih kirin, çek hatin danîn. Ji ber vê yekê PKK û pêkhateyên girêdayî wê li ku derê dibin bila bibin mecburin girêdayê Abdullah Öcalan bin. Rêzê jê rabigirin li gorî talîmatê wî tevgerin. Rêyekê cuda eger bikevin nava rêyekê cuda wekî ketina bin kontrola derdorên ji bilî Öcalan e. Em wisa qebûl dikin. Di rewşekê wiha de em ê jî biryardariya xwe ya li ser pêkanîna biryarên Öcalan bidomînin. Di derbarê mijarekî din de Bahçeli her wiha piştgiriya xwe ji bo Tayyip Erdoğan jî anî ziman di hilbijartinên 28 de yani 2028 de dibêje em ê piştgirî bidin Tayyip Erdoğan. Ez bawer dikim hinekî dixwaze destê xwe li pişta Tayyip Erdoğan xe bêje divê pêvajoyê de hinekî xwe vir de wê de nebe 28 de em ê piştgirî bidin te. Yani Tayyip Erdoğan di fikre sala 2028 de carekî din bibe namzet. Yuh! Çawa insanın vana ev çi hirse pir ecayip ya. Ya merek nikare bimeşe sala 2028 de ji bo 5 salê de jî dibe namzet. Veya eger Kürt bi hakikaten bi hirsekî wisa bi evînekî wisa biketene nava tekoşîna bi destxistina mafê netewiyê Kurda zû da bi destxistibûn. Mesela em wisa tev nagerin. Ême em hinek kar maran dikin em diwestin
45 sala da em direkt doestin. Tayyip Erdoğan naveste. Ji bo çi awqasa dixebite? Ez bawer nakim ji bo pera be. Ez bawer nakim ji bo diziyê be. Yani insan di dizi heta derekî ye. Yani dizîn jî sînorî wî heye tamam. Bûye yek ji dewlemendên herî mezenê cîhanê Tayyip Erdoğan rast e. Ama ne ji bo peran e. Awqasa şev û roj dixebite. Em goh didin fermandara xwe Evîndar Ararat ka ew çi dibêje hevan no ez pêşî daxuyanî Dewlet Bahçelî xilas kim. Yani dibêje em ê piştgirî bidin Tayyip Erdoğan di hilbijartinên sala 2028 de trajikomîk di pêşarojê de şert û mer çi dibin bila bibin ez ê alîgirê wê yekê me ku birêz Serokkomar Tayyip Erdoğan li ser erka xwe bimîne. Bahçeli li ser medya civakî jî gotinên gelekî tund kirin. Dewlet Bahçeli di vê derê de vedigere ser eyarê xwe yê faşîst binêrin. Gotina wî çi ye? Divê ji destê min were ez ê medya civakî di 24 saetan de hemî bigirim. Çi îşê te medya civakî heye? Çima? Çünkü fikrên cuda derdikevin. İnsanê weke Dewlet Bahçeli her çend rol bikin jî di avêtina hengavan de ruh heywanê faşîst tim di derekî de xwe de der. Ji destê min were dibêje ez ê medya civakî 24 saeta de hemiyan bigirim. Niha Dewlet Bahçeli li ser medya civakî gotinên tund kirin. Dibêje medya civakî divê ji holê were rakirin. Divê em duwarê pêkhateya malbata xwe de, duwarê aştiya civakî de, duwarê perwerdekirina saxlam nifşên xwe ên nû de divê em hinekî baldar bin. Eger bi miva girêdayî biye, eger di destê min de biya, min ê di nîv saetê de hemî medya civakî bigirta. Min gotibû 24 saet ew divê nîv saetê de. Wisa ye. Ama yê ku exlaqê civakê xirab dike, hevanno em tev dizanin pergala perwerdeyî ya Dewleta Tirkiyeyê ne medya civakî ye. Medya civakî de jî elbê em sedî sed her aliyê medya civakî naacibînin. Aliyên baş ê medya civakî heye, aliyê xirab ê medya civakî ye. Eger meriv baş bikarbîne, baş dikarî bikarbîne. Frank fundir mala te ava herêvî. Gelek spas dikim mamoste. Ez ji wan rîca bikim dîsa ji bo hûn bibin abone, bibin endam vê kanalê pêş bixin. Ji niha ve spas dikim. Evîndar Ararat fermandara Kurd dibêje Dewleta Tirk bi rengekî ciddî samîmî nêzê pêvajoyê nabe. Endama koordinasyona paşkê Evîndar Ararat tevlî bernameyeke taybet ya Stêrk TV bû pêvajoyê aştî û civaka demokratîk nirxand. Evîndar Ararat li ser pêvajoyê got di herekîna dîrokê de di navbera hêzên gerîla û Dewleta Tirk de gelek hevdîtin li hevkirin û agirbest çêbûn. Lêbelê tu ji wan ne weke pêvajoya niha bû. Normal çekdanîn gava herî dawî ye. Lêbelê Rebertî destpêkê biryar da ku partî bê feseh kirin, şerê çekdarî bê seknandin. Ev yek ciddiyeta Rebertî radixe pêş çavan. Lêbelê li pêşberî vê nêzîkatiya stratejîk ya Rebertiyê Dewleta Tirk yan jî desthilatariya AKP bi aynî ciddiyet û nêzîkatiya stratejîk tevne geriya. Naveroka pêvajoyî çi ye? Rebertî çi dixwaze? Tekildarê Pirsgirêka Kurd divê di nava dewletê de çi bêguhertin? Kes divê derê de tiştekî nabihîse. Baş e. Ev pêvajo wê çawa birêve biçe? Madem pêvajo bi niyeta çareseriya Pirsgirêka Kurd û ji bo aştiyeke mayînde hate destpêkirin, wê demê ev kiryar tê çi mane? Hereketên Dewleta Tirkiyê tê çi watê? Dewletê tejît bi rê û rebazên cuda xistiye dewrê niha. Bi taybetî divê dewlet dest ji vê tejîtê berde deriyên îmraliyê bi temamî bênevekirin. Mijareke din jî mafê hêviyê ye. Divê Dewleta Tirk qanûnên xwe biguherîne. Mafê hêviyê bixe dewrê. Müzakerevanê sereke Rebertî ye. Li aliyekî desthilatarî heye ku Dewleta Tirk temsîl dike. Li aliyê din jî Rebertî heye ku bi milyonan mirovên Kurd temsîl dike. Gelo çawa dibe ku her roj deriyê hûjreyê li ser müzakerevanê sereketê girtin?
divê ew rewş êdî bêguhertin. Ji bo pêvajo bi ser bikeve eger aştî û çareseriyeke rasteqîn tê xwestin, eger xuşk û biratiya gelan tê xwestin, hingê divê revertî ji îmraliyê derkeve, azadiya wî ya fîzîkî pêk were. Eger desthilatdarî ji bo zêdekirina dengê xwe di hilbijartinê de serî li vê rêw rêbazê de de, ew ê carekê din wenda bike. Em wenda nakin. Şer jî êdî ji alî her du aliyan ve gîştî asteyekê xitimandinê. Dewleta Tirk mecbûr e rêyekê çareseriyê peyda bike. Eger ev nebe, wê şer hîn girantir bibe. Dibêje fermandara me Evîndar Ararat. Endama koordînasyona paşkê Evîndar Ararat. Axaftina xwe didomîne. Eger niyeta dewleta Tirkiye çareserî be, wê demê divê navê pirsgirêkê lê bike. Hîn jî dibêjin Tirkiyeya bê teror. Bi taybetî desthilatdarî divê êdî biryarê bide. Niyeta xwe ya çareseriya pirsgirêka Kurd, avakirina aştî û demokrasiyê ye, yan jî dixwaze temenê xwe. Emrê desthilatdariya xwe dirêj bike. Tiştek ku Tirkiye rizgar bike ew e bi rengekî ciddî samîmî pêvajoyê bimeşîne. Evîndar Ararat li ser rol û mîsyona komîsyonê jî axivî. Ev komîsyona ku Kurdî qedexe kiribû, jê re dibêjin Komîsyona Demokrasî, Xuşk û Biratî, Piştevaniya Millî. Evîndar Ararat dibêje komîsyon li ser îsrar û pêşniyaza rêbertî ava bû. Lêbelê rêw û rêbaza ku komîsyon hal ser dimeşe, tenê pêvajoyê dirêj dike. Ciddiyeteke xwenî ne. Eger bi rastî jî bi ciddî nêzik bûbana, komîsyon wê li ser zemîneke hukûqî ya li meclîsê bihata rûniştin. Diviya bû qanûnekî bihata derxistin ji bo avabûna komîsyonê. Niha weke numune Tayyip Erdogan rabe bibêje ez komîsyonê fes dikim, dikare vê yekê bike. Zemîneke hukûqî ji ber ku tune ye. Tamam, komîsyon li her kesî godar dike. Ev rêw û rêbazekî baş e. Lêbelê nîqaş li ser bingeha çareseriya pirsgirêka Kurd nayê meşandin. Li ser bingeha çekdanînê, li ser bêçekirina endamên PKK hevdîtinan dikin. Qanûnên ku komîsyon bi vê mejiyê pêşkêşî meclîsê bike jî wê li ser bingeha çekdanînê be. Astenkirina axaftina bi Kurdî ya dayîkên aştî ya li meclîsê bixwe niyeta komîsyonê radixe pêş çavan. Vî şerê çima dest pê kir? Çek çima ew qas hatin bikaranîn? Çima ji her du aliyan ew qas berdêl hatin dayîn? Ji bo neteweya Kurd were qebûlkirin, ji bo neteweya Kurd di destûra bingehîn de bi rengekî fermî were naskirin. Ji bo milletê Kurd karibe bi zimanê xwe dayîkê biaxife, bikarbîne, çand û kevneşopiya xwe bijîn, ji bo hemû mafê xwe bi dest bixin, ev şer 5 sale didome. Eger hûn nikaribin xwe li Kurdî ragirin, hûn ê çawa gelê Kurd qebûl bikin? Di dawiyê de dibe vî şerê tiştekî bi wan daye qebûl kir. Mesela dibe nabêjin yên bi eslê xwe Kurd, dibêjin Kurd. Ev tiştekî baş e. Weke neteweyekî qebûl kirin, lêbelê hîn jî nikarin xwe li zimanê dayîkê rabigirin. Ev rêbazên komîsyonê nêzîkatiyên dirêjkirina pêvajoyê nayêne qebûl kirin. Yani ev helbesta komîsyonê, ev dirêjkirina wextê dibe em nikarin qebûl bikin. Divê komîsyon ciddî be. Divê li gorî banga aştî û civaka demokratîk tevgere. Divê komîsyon koman ava bike, ev kom jî bi her beşiyên ji gelê Tirkiye re hevdîtinan pêk bîne. Qala pêvajoyê bike, pêşniyazan werbigire. Pêkhatiyên hey yên komîsyonê jî divê rûnên di nava xwe de li ser qanûnan baxifin. Qanûnên ku wê werin derxistin nîqaş bikin. Pirsgirêka Kurd wê çawa bêçareser kirin? Divê nîqaş li ser vê yekî were kirin. Ji bo vê jî divê biçin gel rêbertiyê, ne hevdîtinekî. Komîsyon divê bi rêk û pêk pir caran bi rêbertî re kar bike, hevdîtinan pêk bîne, divê pêşnûme qanûnên çareseriyê pêşkêşî meclîsê bike. Mesela dibêje vî şerî çima dest pê kir? Çima çek hatin bikaranîn? Çima ji her du aliyan ew qas însan hatin kuştin? Ji bo neteweya Kurd bê qebûl kirin,
د دستور بنگهین de gelê Kurd bi rengekî fermî bê naskirin, karibin bi zimanê xwe yê dayîkê çand û kevneşopiya xwe bijîn, ji bo hemû mafê xwe bi dest bixin, ev şer 5 salî hat meşandin. Eger hûn nikaribin xwe li Kurdî rabigirin, hûn ê çawa karibin gelê Kurd qebûl bikin? Vî şerê da qebûl kirin hin tiştan. Divê êdî nabêjin bi asê xwe Kurd. Mesele ev e hevano. Wekî din li Nepalê, bûyera Nepalê ez niha dixwazim ji wara pêşkeş bikim, bûyera Nepalê. Pirsên we hebin, hevano pirsê xwe bikin, heta ku min ji were nûçe xwend. Li Nepalê ji bo avakirina hikûmeta demkî müzakere hatin destpêkirin. Li Nepalê piştî qedexekirina platformên medya dijîtal û hinekî gendelî di siyasetê de xwendekaran dest bi çalakiyên protestoyî kiribûn. Piştî çalakiyan Serokwezîrê Nepalê Şarme Olî îstîfa kiribû li gorî nûçiya AFP, Ajansa Nûçiyan ya Fransayê. Îro Serokomar, fermandarê artêşê wekî din serdadgerê berê 73 saliye, wekî nûnerê çalakvanan Sudan Gurung, ew ê li hev bicivin, nûnerê çalakvanan jî heye navanda süper. Serfermandarê artêşa Nepalê diyar kir ku piştî müzakereyên bi mebesta avakirina hikûmeta demkî dibe ku kargî wekî serokê hikûmeta demkî were hilbijartin. Serdadgerê berê ye Sushila Kargî 73 saliye dibe ku ew wekî serokê hikûmeta demkî were îlan kirin. Çalakvanan ji AFP re gotin hêviya wan ji guherînê heye artêş wê li wan godar bike. Meseleya Nepalê nûmuneyekî pir mühim e hem ji bo Kurdistanê hem ji bo Tirkiye hevano. Di 5 îlonê de li Nepalê Facebook, Twitter, X, YouTube 26 platformên medya dijîtal hatin qedexekirin. Piştî belavbûna kampanyaya Nepokit ku jiyana lüks a zarokên siyasetmedaran û gendelî belav dikir, ev biryar hate girtin. Biryarê li Sêranserê Welêt rêlber bertekên xwendekara vekir, çalakiyên protestoyî yên di roja duşemiyê de destpêkiribûn li her derê belav bûn ji ber çalakiyan gelek wezîran serokwezîr îstîfa kirin. Di çalakiyên protestoyî de 51 kesan jiyana xwe ji dest da, bi sedan kes birîndar bûn, zêdetirî 12,000 girtî jî fîrar kirin. Nûmuneyekê balkêşe mirov pir dixwaze li Tirkiye jî aynî tiştê bibe. Ev zarokên ku piştî sala 2000 hatine dunya ew zarok. Li ser medya civakî zarokên siyasetmedaran tên belav kirin. Ew gendeliya wan, diziya wan, jiyana wan a lüks falan. Siyaset jî qedexe kir. Basa jiyana me nekin. Dizî gendelî wisa ye. Ê zarokan jî hikûmet temamî hilweşand. Xwendekar Rojîn Kabayîş li Bakurê Kurdistanê li Wanê baweyekî bi guman jiyana xwe ji dest da bû, daxwaza xelkê bajêr ew e, ev bûyer ji her alîve were ronî kirin. Welatiyan diyar kirin ku ew ji îddiaya întiharê bawer nakin. Xwendekara sinifa yekemîn ya beşa pêşxistina zaroka nazanîngeha 100. yêlê Rojîn Kabayîş 21 salî bû. 11 meh beriya niha baweyekî bi guman jiyana xwe ji dest da bû. Di 27 îlona 2024 de ji waregeha xwendekaran ya ku lê dima ji wê derê derdikeve pişra cenazî wê tê dîtin 15 Cotmehê li Qeraxê gundê Mola Qasm. Bawer dikim 20 kilometre ji ciyê ku wenda bîye dûr e. Di dosyeya Rojîn Kabayîş de heta niha tu pêşketin çêneviye. Hewldanên malbatê, hewldanên parasvanên mafê mirovan rêxistinên hiqûqî yên ji bo ronîkirina bûyerê hê jî didomin, negihîştine encamekî. Ev jî li aliyekî hevan niha hûn zanin li Parîsê meseleyekî hebû, meseleyekî wendabûnê. Ayşe Arslan di derbarê Ayşe Arslan da nivîsa hevalekî heye. Ez hema nîşanê we bidim, spir naxwazim meselê pir dirêj bikim ji ber ku mesele heye ronî nebiye. Niha binêrin. Ayşe Arslan
ji bîstê tebaxê vir ve wenda ye. Yani Behçet Ateş li ser nivîsandiye dibêje Ayşe Aslan hîna wenda ye. Bu 23 roj ji hebûna keça Kurd Ayşe Aslan tu agahî tune ye di derbarê jiyana wî de çi ye mesele kes nizane. Rojekî ji mala xwe wenda dibe deriyê wî kilîtkiriye, kilît li ser deriyê, pencere vekiriye ama Ayşe Aslan têde tune ye. 23 rojin xeber jê tune ye. Meqamên Fransa ketine dewrê, polîs lê digere, li Vexsayê mesele çêbiye. Endama partiyeke siyasî ye, partiya siyasî rastgir e. Edî em nizanin. Ji kî dikevin şüphê gelo Ayşe Aslan bi tena serê xwe derketiye çûye wenda bîye ama telefona xwe hîştiye. Aksesuarên xwe hîştiye. Çentê xwe taybet hîştiye. Xwarina wî nîvco maye li ser masê. Ji nişkeva wenda bîye. Yani bi hazirî derneketiye. Pasaporta wî, cizdanê wî, kartê wî bankê tev li ciyê xwe mane. 23 rojin ji hesabê wî bankê tu livekî tune ye. Pere nehatiye kişandin. Tu tiştekî nehatiye kirin. Ji mala wî tu tiştekî nehatiye dizîn. Tiştekî pir ecêb e. Yani ev e. Ayşe Aslan ev jî afîşa kampanyaya hilbijartinan e. Hevserokê Kongreya Gel Remzî Qartal diyar kir ku MHP û AKP dixwazin Rojavayê Kurdistanê teslîmê Heteşê bikin. Erê rast e. Remzî Qartal dibêje AKP hewl dide pêvajoyê ji bo hesabên desthilatê bikarbîne. Divê nûnerên dewletê dev ji vê usluba xwe berdin. Remzî Qartal di derbarê pêvajoya çareseriyê daxuyaniyekê daye Ajansa Mezopotamyayê Remzî Qartal hevserokê Kongre Gel e dibêje gavên rêberê PKK Abdullah Öcalan davêje berpirsyariyekê dîrokî ye ji bo bilezkirina pêvajoyê divê raya giştî û civaka sivîl roleke çalak bilîzin. Wekî din çi dibêje? Zemînekê mezin ji bo çareseriya pirsgirêka 100 salî afirand, lê dewlet li hember van gavan tiştek ku dikeve serê nayîne cih. Ev yek di serê raya giştî de rêlber gumanan vedike, pir hêdî tev digerin aliyê dewleta Tirkiye, hîn jî hesabên siyasî yên desthilatê hene. Niha dibe li holê tenê tabloyekê heye. Tabloyekê ku tenê çekan dayîne. Çekan, danîna çekan ji xwe re esas digire, ev tablo dibe nerast e. Divê ev alî divê ev rewş werin derbaskirin, sekn û nêzîkatiyekê ciddî û wêrek were nîşandan. Ew tespîte ku dibêje AKP dixwaze vê pêvajoyê ji bo dirêjkirina emrê xwe bikarbîne rast e. Bes ne mümkün e ku encam jê werbigire, pirsgirêka Kurdan bi polîtîkayên fermî yên dewletê çareser nabe. Rojavayê Kurdistanê wekî amûrekî zextê li ser Abdullah Öcalan tê bikaranîn, ev nêzîkatî weke şaşî nirxand. Tiştek ku Remzî Qartal dibêje gelekî mühîm e, xuyaya agahiyê wî hene, hevan li vê derê goyê xwe bidinê veya tiştekî baş e, ji ber ku min jî nivîs nexwendiye niha buwara dixwînim. Niha hevserokê Kongre Gel destnîşan kir ku Rojavayê Kurdistanê wekî amûrekî zextê li ser Abdullah Öcalan tê bikaranîn. Ev nêzîkatî weke şaşî nirxand. Qartal di berdewamiyê de behsa helwesta Öcalan dike, sekna rêberapo zelal e, ji bo demokrasî û çareseriyê ez her tim amade me rola xwe bilîzim dibêje, lê hûn nikarin li ser min tevgera tasfiyê bimeşînin. Nêzîkatiyên şaş wê vê derfeta dîrokî tune bike. Dixwazim Rojava xwe teslîmê Heteşê bike. Ev ji rêber Apo tê xwestin. Nêzîkatiya AKP ya li dijî Rojava, nêzîkatiya li dijî gelê Kurd nîşan dide. Ev xeletiyekê mezin e. Remzî Qartal di derbarê gefa şûr ya Tayyip Erdogan de got, heta niha bi şûr, çek, şer, çareserî çê nebiye.
eğer bikare buna li İmralı'yı pêvajoyekê wiha dest pê nedikir. Eğer bikare buna bi şûr, çek û şer çareserî çêkirana ji xwe îro hewce nedibûn nediçûn İmralî çareseriyekî bi vî şeklî nedidan dest pêkirin. Rêbera Pol ji bo gelên Tirkiye derfetekî afirandiye. Pir şaşe ku bi şûr bersivore dayên. Kurd ne Kurdên berê ne. Divê nûnerên dewletê dev ji vî ûsluba xwe ya xirab berdin. Divê herkes bi berpirsyarî tevbigere. Siyasetmedarê Kurd Remzî Qartal tekilên AKP MHP yên bi Heteşê re jî weke rondkena înkara Kurdan binav kir. Dibêje hesabê ji bo tasfiyekirina Rêveberiya Xweser şaşin. Remzî Qartal amaje bi gotinên Serok Mesûd Barzanî yên di derbarê Rojavayê Kurdistanê de jî kir got di mijara Şengal Maxmûrê de em dixwazin helwestekê nû bi pêş bixin. Em dibînin ku nêzîkatiyên erênî yên Rêzdar Barzanî hene divê mijarê de helwesta wî ye ji bo hevdîtina bi rêbertiyê re li dijî êrişeke muhtemel ya li dijî Rojava girîng e. Mijarên Maxmûr û Şengalê jî pir girîng in ji bo Yeketiya Kurdan derfet û ezmûnin dibêje. Ez vê hevokê dikim manşet hevanna. Dixwazin Rojavayê Kurdistanê xwe teslîmê Heteşê bike, ev ji rêber Apo tê xwestin. Mesela. Yani cara yekeme ez ji rayedarekî ji tevgera Kurd dibîsim ku dewleta Tirk ji Abdullah Öcalan dixwaze zorê bide ser Rojavayê Kurdistanê ji bo xwe teslîmê Heteşê bike. Binêre ji rêber Apo tê xwestin ku Rojava îqna bike ji bo teslîmê Heteşê be. Vaya ji bo min manşet evanno. Ez xatir ji we dixwazim baş bû me daxuyaniya Remzî Qartal jî xwend niha ketiye ajansan. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş.